Desteya Erkana Rûsî îro welatê Amerîka tûmetbar kir ku dixwaze keyanekî Kurdî cuda ji Dîmeşqê paytexta Sûriyê ava bike û serbar dike ku rewş li Rojhilatê Feratê bi taybetî li deverên Kurdistanî hin bi hin aloztir dibe. Jeneral Valîrî Gerasimov serokê Desteya Erkana Rûsî îro ragihand ku rewş li Rojhilatê Cemê Feratê bi giştî roj bi roj aloztir dibe. Ji ber ku welatê Amerîka dixwaze keyanekî Kurdî cuda ji Şama paytexta Sûriyê ava bike û amadekariyan ji Sûriyayeke federal re dike. Gerasimov da zanîn ku rêxistina Daeş ya terorîst tinê li deverên Rojhilatê Feratê mane. Ango ew deverên ku dibin ejmûna hêzên Amerîkî de ne û bi bihaneya şerê rêxistina Daeş ya terorîst Amerîka dixwaze hebûna xwe li Sûriyê dirêj bike ta ku projeyên xwe yên plankirî di derbarê Sûriyê de bicih bîne. Serokê Desteya Erkana Rûsî da diyar kirin ku di sala borî de Rûsya bi hemahingî ligel rejîma Esed tevahiya grûp û rêxistinên terorîst ji nav birin. Tinê hejmarek grûpên tundrew li Idlibê mane, ew jî li ber nemanê ne. Lêbelê deverên Rojhilatê Feratê roj bi roj şanûyên rêxistina Daeş ya terorîst têde çalak dibe. Bê ku Amerîka sînûrekî ji hebûna wan re dane. Gerasimov dê dirêjahiya axaftinên xwe de got ku Rûsya di dema borî de ji Amerîka re gotibû ku ew ê operasyonên hevbeş ji bingeha tenef ya leşkerî ku dikeve nêzîkî dergehê tenefî sînorî bi Iraqê re li dijî rêxistina Daişê pêk bînin. Lêbelê Amerîka nerazî bû û dixwest bi tena xwe grûpên navborî ji nav bibe. Di her du rojên borî de Sergey Lavrov wezîrê derveyê welatê Rûsya jî ragihandibû ku Amerîka bi karta Kurdî li Sûriyê dileyze û dixwaze ku dezgehna hikûmî alternatîv ango bedîl ji dezgehên ku niha li darin durist bike. Lavrov ragihandibû ku ew yek ji Amerîka re nayê qebûl kirin ji ber ku bandora wê li ser yekbûna xaka Sûriyê heye. Di sala 2015 de jî ji berî ku Rûsya dest bi operasyonên xwe yên leşkerî di berjewendiya rejîma Esed de bike, di wê demê de nêzîkî 20 ji sedê ji tevahiya Sûriyê di destê rejîma Esed de mabû. Cêgirê wezîrê derveyê Rûsyê Sergey Ryabkov amaje bi federaliyetê kiribû li Sûriyê eger tevahiya welatiyên Sûrî razî bibin. Lêbelê piştî ku pîvana hêzê bi alîkariya Rûsya di berjewendiya Esed de hatî, Rûsya niha welatê Amerîka tûmetbar dike ku dixwaze keyanekî Kurdî cuda ji Şama paytexta Sûriyê ava bike.